we dikem bo amadebûn li rêwresma pêşwazîkirina êk ji zelamêt mezinêt Kurdistanê Mîr Tehsîn Beg, Mîrê Êzidiya li Kurdistanê û li cîhanê. Li vê derê careka dî behdarî û sersaxiyê li malbata Mîro û civata ruhanî û hemî Êzidiya li Kurdistanê û li seraserê cîhanê dikê. Mîr Tehsîn Beg heftiya çûyî roja 28 ê meha êk li Elmanya malavayî li me kir. Ev rojî em yê li vêrê rawestayî dabû cara dumayê malavayiyê lê bikeyn û li wi cihî ku li defwî ji hemî cihekê dinyayê xweştir bû li Şêxan li nêzîk Laleşa Nûranî di nav hembêza ax û welatî de bihête veşartin. Mîr Tehsîn Beg malavahî li me kir. Lê kar û xebata wî bo Kurdistanê û xizmetê diyet wî yê olî bo Êzidiya dê wesa ket ku navê mîrê mîrî herdem di dîroka Êzidiya û di dîroka gelê Kurdistanê de bi giştî bi zindî bimînîteve.